Eyda Newrozê li miletê Kurd pîroz dikim û inşallah sala bê eyda me gelekî xweştir be û em hêvîdar in ku em bi ser kevin. Weke evro rojeke mêjoyî ye di cîhanê de. Ez vê cejnê pîroz dikim bi taybet Serok Mesûd Berzanî û li miletê li pêşmergeyê qehrema di li Singera de û li miletê Kurd li cîhanê de. Nêzîktirîn înşaellah ew ê ala Kurdistanê bilind bibe û ê tîna xwe bide miletê Kurd gişî. Em partiya Cejna Newrozê, em li berê hazir bûnin ez Cejna Newrozê li hemî Kurdan pîroz dikim her çar perçeyê Kurdistanê û Kurdê ku koçber bûne li welatê xerîbiyê ez cejna wan pîroz dikim û di pêşî de cejna Serokê Netewa Gelê Kurd Mesûd Berzanî. Bi helkefta Cejna Newrozê em pîrozbahiyê li teva miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê û di pêşiya wa di serokê hêja Mesûd Berzanî û li pêşmergê qehreman di sengerê şer de. Ez cejna Newroza her çar perçê Kurdistanê pîroz dikim û cejna Serok Mesûd û pêşmergê qehreman. Ez hêvî dikim Newroza bê Kurd tev yek bin û ez hêvî dikim gim ala Kurda hildin û kêfa kesî li me neyê. Ez cejna Newrozê tev milet pîroz dikim û li Serok Mesûd Berzanî pîroz dikim û li her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikim û li hemû. Ez cejna Newrozê li miletê Kurd pîroz dikim û cenabê Serok Mesûdê Berzanî û pêşmergeyê qehremanê û hêvî dikin miletê Kurd te bi yek Newroza bê bi serkeftin û miletê Kurd û Kurdistanê re her bijî Kurd û Kurdistan.